Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, Silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernamê me de bo rojekî nû. Însan bi tebîeta xwe mirovekî civakî ye. Hij xelkê dike, hij têkiliya bi însana re dike. Bo vê yekê jî gotine biheşt jî bê xelk jiyan lê nabê. Digotin ereba digo El cenne min dûn nas ma tindas. Û di jiyana her yekî ji me de dostek heye, hevalek heye, dibê ku nêzîk bê ji malbatê, dibê ku cîranek bê, dibê ku dostekî di kar de bê. Ev dostê hana, ev hevalê hana tesîreke xwe çi li bal başiyê ve çi bal xirabiyê ve di jiyana însan de heye. Ji ber ku em li wan bîngeha digerin ew ê ku alîkariyê bi me re dikin ku roja me sibe rojeke nû bê, em îro jî li ser bingeheke dî diaxivin, ji bo xatirê ku roja me sibe bê kul û derd bê, em dibêjin hevalê xwe bêjing bike. Hevalê xwe bêjing bike ji ber ku mesele gelekî giring e û mesele gelekî xeter e jî, ne hema meselekî gelekî sivik e. Ji ber ku dostê te, hevalê te, tehekumê di jiyana te de dikin, demê ku însan me nebaş bin, bêguman roja te siba wê rojekî xirab bê. Dostê te, ew ê ku tu pê re didê û distênê, ew ê ku tu li civata wî dirûnê, ew ê ku tu pê re derdikevê, ew ê ku tu li şevbêrka wî dimênê, ew ê ku tu pê re dixwê, ew ê ku tu pê re vedixwê, ew ê ku tu pê re şêwirdariyê dikê, ew ê ku tib'ê xwe neqlî te dikê. Ji ber vê yekê dostê te û hevalê te yan wê bibine sebebê ku te bigihênine beheştê roja qiyametê û wê bibine sebebê ku tu di vê dinyayê de bi ser bikevê û roja te sibe wê rojekî xweş bê, yan jî ew dost û hevalê te wê bibine sebebek ku ji te bişiyênine agirê cehnemê û jiyana te li vê dinyayê jiyaneke bi kul û bi derd bê û berê te bidine halakê. Gelek caran malbatn jî hene Malbat ne dibê go baş bin. Kurê xwe terbiyet dikin, keça xwe terbiyet dikin li ser exlaqnekî mueyen. Fêm nakin çima go zarokê wana kurê wî keça wî hate guhertin. Fêm nake go çawa kurê wî kete merhelekê de go jiyana wî xira bû. Telefon jê re tê diçe kurê xwe ji qismê şirtayê polîsa diwerdigirê. Ew fêm nake ku sebeb û sedemê wê çi ye ji bîr dike ku dost û heval ew tesîr lê kirine. Ji ber vê yekê ereba gotinek digot, digo Es-sahîbu sahib, hevalê te wê te bikişêne bal riya ku tê de ye. Ew rê riya başiyê bê wê te bikişêne bal başiyê ve. Ew rê riya xirabiyê bê wê te bikişêne bal xirabiyê ve. Ez ne ku ji we re dibêjim xwe dûrî hevala bikin. Ez ne ku ji we re dibêjim têkiliyê xwe bi xelkê re bi dosta re qut bikin. Ew mutleqa ne meqsûda gotina min e û ew na dijî tebîeta me y beşerî ye ji ber ku em hij civakê dikin. Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember jî eleyhî selatû weselam didine diyarkirin ku çawa em însan ne civakî ne û em hij têkiliya bi xelkê re dikin. Di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala wextê ku behsa Hezretê Mûsa dike, wextê ku emrê Mûsa dike ku wî bişiyênê bal Firewn şîretên qenciyê û xêrê lê bike, Hezretê Mûsa daxwaz dike ji Xwedayê xwe ku hevalekî wî hebe piştgirtiya wî bike, hevalekî wî hebe bêhna xwe pê re fire bike, hevalekî wî hebe ku alîkariya wî bike di vê riya hay zehmet de. Ew hevalê wî na îxtiyara Hezretê Mûsa ku birayê wî bû. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje ser zimanê Hezretê Mûsa. Qale Rabbi şrah lî sedrî we yessir lî emrî wehlul uqdeten min lîsanî yefqehhu qewlî wec'al lî wezîren min ehlî Harûne exî eşdud bihî ezrî we eşrikhu fî emrî. Tiştekî ku mirov nikarê ku dûrî wê bikeve ji ber ku dost û heval di jiyana me de her tim hene. Pêxember eleyhisselatu weselam jî di hedîsê xwe yê mubarek de. Daxwaz dikin ku mirov têkiliyê bi xelkê re bike. Ne hema ku tu li mizgefta rûnê û tu dilmêja bike û tu dûrî civaka xelkê bikevê, tu dûrî têkiliya bi xelkê re bikevê. Ji ber wê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje, dibê El-mu'minu lezî yuxalitu n-nase we yasbiru ala ezahum xeyrun minel-mu'mini lezî la yuxalitu n-nase we la yasbiru ala ezahum. Ew mirovê mu'min, ew mirovê musulman, ew ê ku têkiliya xelkê dike û li ser eziyeta xelkê, li ser te'da ku xelk dikin li wê te'dê sebir dike, baştir e ji wî mu'minê ku xwe dûrî civakê dike û sebirê nake li ser eziyeta xelkê. Gelek îbadatên Îslamê jî ti meyze dike ku Xwedê Teala yan kiriye îbadatine civakî ku mecmûe bi hev re bin yan jî sunnet in. Hûn meyze dikin ku li mêja înê ferzekî wacib e li ser mirovê misilman, ev ferza hana mirov nikare bi tenê bike îlle ku bi xelkê re bê kirin. Îbadeta hecê yek ji wan îbadetên ku mirov bi xelkê re karê wê îbadetê bike, mirov nikare bi tena xwe wê îbadetê bike. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatu weselam çawa Îmamê Ehmed rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, El-mu'minu ye'lefu we yu'lef we la xeyre fî men la ye'lefu we la yu'lef. Mirovê mu'min ew e ê ku têkiliyê bi xelkê re dike û dostaniyê didê xelkê û ji xelkê hez dike û xelk jî dostaniyê didinê de û xelk jî jê hez dikin û ti xêr di wî kesî de nîne ew ê ku ne têkiliya bi xelkê re dike û ne xelk têkiliya pê re dikin û ne ji xelkê hez dike û ne xelk jê hez dikin, ne dostaniyê didê xelkê û ne xelk jî dostaniyê didine wîna. Pêxember eleyhisselatu wesselam wextê ku hatiye hicret kiriye ji Mekka Mukerrem hatiye Medîna Munewwer wek ku berî niha me di xelekekê de jî anî ziman yekem kar ku dirist kir di Medîna Munewwer de ku biratîk xiste na beyna Ensar û Muhacirîna de ew Muhacirînê ku ji Mekka Mukerrem derketin penaber bûne Pêxember eleyhisselatu wesselam her muhacirek biratîk bi yekî ji wan kesên Ensar Ku xelkê Medîna Munewwer in, dostanîk, biratîk bi wan re dirist kir. Ji ber vê yekê ez nehatime ji we re bêjim têkiliyê xwe bi xelkê re qut bikin. Ez nehatime ji we re bêjim wan dost û hevalê xwe bavêjin. Na. Ez hatime ku ji te re bêjim ji bo xatirê ku jiyana tey sibe rojeke xweş bê, bêkul û bêderd bê, hevalên ku îro li cem te hene wan dosta, wan hevala li bêjinge bike. Ji ber ku wextê ku hevalê te kesên xirab bin wê te bibine ser riya xirab. Wextê ku hevalê te heval ne baş bin wê te bibine ser riya başiyê. Ji ber vê yekê ji te re dibêjim bingeha me îro hevalê xwe bêjing bike. Ji ber ku dost, heval, bi çi rengî bê, bi rengê xirab bê, bi rengê baş bê, tesîra wî na bandora wî li te heye li ser çar asta. Asta yekem ku tesîra wî bandorekê li te dike, elaqeta nabeyna te û Xwedayê te de. Û tesîra di duwa li te dike di jiyana te de. Ya sisiya li te dike di elaqeta te bi dê û bavê te re û bi malbata te re. Ya çara bi te re dike elaqeta te pirsa te yî netewî re. Ev çar esasiyatên ku ji me têne xwestin ku em wan biparêzin têkiliya me bi Xwedayê me re, jiyana me ku îro gerek pêş bikeve, elaqet û têkiliya me bi dê û bavê me re, nêzîkbûna me ji pirsa me re, ji êşa me re ku Kurdistana pîroz e, hevalên te tesîrê çi bi aliyê başiyê çi bi aliyê xirabiyê li van va her çar meselên pîroz dike. Dostên te Tesîrê li te dikin di na elaqeta te nabeyna te û Xwedayê te de. Ew dostê te karê wên têkiliya nabeyna te û Xwedayê te de têkilîkî baş bike demê ku dostên te însan ne baş bin û dikarê berê te bidê beheştê û berê te bidê razîbûna Xwedê Teala demê ku mirov ne baş bin û dikarê ku berê te bidê cehnemê û hevaltiya kesên xirab bin. Ji ber vê yekê di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala nimûnekê ji me re dê diyarkirin, çawa ew kesên ku têkiliya kesên xirab dikin ku wa digihênê xezeba Xwedê Teala roja qiyametê poşman dibin ku têkiliya wan kesa kirina. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weyewme ya'uddu'z-zalimu 'ala yedih. Ê zalim, zalimê bi me'na zalimê ku li nefsa xwe zalim bû. Ew însanê ku tehde li rihê xwe kir, ew însanê ku tehde li nefsa xwe kir ku têkiliya nabeyna xwe û Xwedayê xwe de xira kir netîca ku têkiliyê wî na bi însan re xirab bûn. Yewme ya'uddu z-zalimu ala yedeyhi yequlu ya leytenî ittexeztu ma'ar-rasûli sebîla ya weyleta leytenî lem ettexiz fulanen xelîla leqed adallenî aniz-zikri ba'de iz ca'enî. Roja qiyametê ew zalimê ku te'del nefsa xwe kir ku hevaltiya kesên xirab kir, dibê destê xwe ges dikê. Dibê mala min xirab bû ku ez nebûme hevalên kesên baş û ez bûme hevalê wan kesên xirab ku îro berê min dane riya xirabiyê û ez dûrî razîbûna Xwedê Teala ketim. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhi selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de ji Îmamê Ehmed rîwayet dike ku Pêxember eleyhi selatû weselam dibêje, El mer'u ala dînî xelîlîhî felyenzur ehedekum men yuxalil. Dibe mirov li ser dîn û bahweriya hevalê xwe ye, ber her yek ji we meyze bike hevalên wîna kî ne. Dostên wî na kî ne? Ji ber wê yekê ereba jî digot ji min re bêje hevalê te kî ne? Ez ji te re bêjim tu kî? Ji ber ku dostên te, hevalên te ew in ê ku bandorekê li jiyana te dikin ku têkiliya nabeyna te û Xwedayê te yan wê bi rengekî başiyê bikin yan wê bi rengekî xirab bikin. Elaqeta te bi dosta re çi bi aliyê başiyê be, dostên baş bin, çi bi aliyê dostên xirab bin, tesîrê li jiyana te dike ku dihêlê sibe rojeke xweş be yan sibe rojeke xirab be. Wextê ku têkiliya kesên serketî bike tê bêguman bi ser bikevê. Lê wextê ku têkiliya kesên ku şikestî ne ji qerema ketine ti hêviya wa di jiyanê de nîne, tê çima di jiyanê de hêviyê bike? Wextê gon dostên te, hevalên te mirov neşikestî ne, tê çima mirovekî bi serketî bê. Încex ti mirovekî bi serketî bêr wextê go dostên te, hevalê te mirov ne bi serketî bin. Ji ber go tê te tu xwe dibînê di riya wan dost û hevala de. Wextê go dost û hevalê te mirov ne ji jiyanê hez dikin. Mirov ne go dibînin go dikarin guhertinekê bixine jiyanê de. Mirov ne go meyze dikin her tim meşgûl in go di jiyana xwe yê soba xweş bikin, bêguman wê tesîrê wêna te bike. Lê wextê go dost û hevalê te însan ne tefkîra wan e, mêjiyê wan e bi rengê xirab be, însan ne bêhêvî ne di vê dunyaha de hatine penaber bûne li van welatên Ewropa xwe dibînin go li hêviya mirin ji wa kêm e, tê çima jiyanê bike. Ji ber vê yekê meyze bikin çend jin hene Berê wesfê mêrê xwe da digot mêrê min mirovekî baş e, ji mala xwe re baş e, ji min re baş e, ji dostê, ji zarokê xwe re baş e. Piştî emrê wî na bû 40 50 sal, ew zilam hate guhertin. Netîca got dostek kete jiyana wî wî xortî de. Çend keç hene dixwazin berê xwe bidine li mêja rojî ye, dûrî wê dikevin ji ber ku dostên derdora wan e jê re dûr dikin. Ji ber vê yekê Îmamê Elî gotineke wî gelekî xweş heye. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî be Elî ibnu Ebî Talib dibêje, Sahibû eshabel himemil aliyete tencehû. Hevaltiya wan kesên ku himmeta wa heye, ew kesên ku hêviya wa heye di dinyayê de, ew kesên ku planê xweş di jiyana wa de hene, ew kesên ku bi serketî ne di jiyana xwe de wê alîkariya te bikin. Wê ew jî te bi xwe re rakin. Ji ber ku besa wextê ku tu dostaniya wan bikî mumkin nîne tu ji însanekî faşil bî. Tesîrekê wê li te bikin. Lê wextê ku tu dostaniya kesên bêhêvî bikî hêvî bi te re namênê. Dostin û hevalê te bêguman wê tesîrê li te bikin di elaqeta te bi malbata te re jî. Gelek caran mixabin me dîtiye netîce hevalên pîs, hevalên xirab, me meyze kiriye ku ew kurê hane yan ew keça hane ewqa xizmet û xweşî û hezkirin ewa ku dê û bav dabûnê de rojekê de heme hate jibîrkirin. Dostekî carekê ji min re ev gotin jî got ku rojekê jî em fêr nebûbûn ku em çawa hurmeteke wilo baş dê û bavê xwe re bigirin. Ez carekê çûme cem mala hevalekî xwe, dostekî xwe, wextê ku bavê wî na derbas bû odê ji ber bavê xwe ra bû. Wextê ku em li vê meyze kir, ez çûme malê jî min ew tetbîq kir. Û li ekisê wê jî wê rast bê. Wextê ku heval ne te, dostê te, însan ne ku tu hurmeta wa ji dê û bavê wa re nebê. Wextê ku ew dost û hevalê te li dê û bavê xwe meyze bikin ku ez sebebê şeqa awaye di vê dunyaha de, Wê bandoreke li te jî bikin, wê dostê te wê karibin tesîreke li te bikin ku têkiliya te û bavê te re bi diya te re bi malbata te re wê têkilîkî xirab bê. Dost û hevalê te çi dost ne baş bin çi dost ne xirab bin wê tesîrekê û bandoreke li te bike li ser astê pirsa te yê kurdî. Wextê ku dost û hevalê te mirovne welatparêz bin wê bi te bi xwe re bihêlin ku tu li pirsa xwe li doza xwe pirsyar bikî. Lê wextê ku dost û hevalê te Kurdistan bi pênc filsa firot bin tê çima Kurdistanê kirê? Ji ber ku dost û hevalê te wê tesîrekê li te bikin. Eger îro gotinekî gotinekî misriya heye dibê ez-zen alel-wudan emerru mine-sihr dibê wudwuda û pispisa di guha de dibê ji sihrê xerabtir e. Wextê ku dost û hevalê te Kurdistan ji wan re ne giring e û Kurdistan bi pênc filsa jî firotine û derdê wana jî hemî jî ne Kurdistan e, tê çima li Kurdistanê pirsyar bikî? Lê wextê ku dost û hevalê te însan ne welatparêz bin, derdê wa kula wa ev xaka pîroz e, derd û hem û di kula wan e ku karibin xizmetekî ji miletê xwe re bikin, bê goman wê te bikişênin nav wê xizmetê de, bê goman wê tesîrê li te bikin, wê te xine wê riya ku tu jî li doza xwe pirsyar bikî. Ji ber vê yekê min ji we re got dost û hevalê we çi dostên xirab bin, çi dostên baş bin, wê tesîrê li we bike, wê bandorekê li jiyana we bike li ser astê van her çar esasên giring di jiyana me de, têkiliya me bi Xwedayê me re, têkiliya me bi malbatê me re, têkiliya me bi jiyana me re ya sibe, Têkiliya me bi doza me re. Ji ber vê yekê wextê ku sibe roja te nexweş bê, gazina neke, li xwe meyzeke bê hevalê te nkîne. Pirsgirêka me y mezin dost û heval û xwişkê me y hêja, ji bo ku ez ji we re dibêjim ji bo xatirê ku sibe roja we y xweş bê, pirsgirêka me y mezin ew e ku me dost û hevalê xwe nehilbijartine. Dost û hevalê me ew in ewê ku me di rê de miliqayî wa bûne, ewê ku me li medresê bûn, ewê ku em li kulliyê bûn, ewê ku em di şixul de miliqayî wa bûne, me bûne dostê me. Û ewna pirsgirêkeke gelkî mezin e û xetereke gelkî mezin e. Dostê te divê tu dostê xwe hilbijêrî, divê tu îxtiyara dostê xwe bikî. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam digot, El-mer'u me'a men eheb, hedîsa sehîh e Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dike, Dibe El-mer'u me'a men eheb yanî heta roja qiyametê jî tê li gel wan kesên ku tu ji wan hez dikî. Fe divê tu dostê xwe hilbijêrî, ne dostê te ew ê ku tu liqayî bû di rê de, di wextê xwendinê de, di wextê di eskeriyê de yan ew ê dostê te yî ku hevalê te yî ku kar e. Heta ev yanî ev kesê ku niha win di li welatên Ewropa ne win meyze dikin ku di mustelehatê Ewropî de ferqeke gelekî mezin heye nabeyna hevalê te yî kar û nabeyna hevalê te yî dostê te ew ê ku li pişta te ye, ew ê ku di xemgîniyê de, di kêfê de, bi êşê re li pişta te ye. Heta lefzê wê na tê ferqkirin kolêge ew însanê ku di şixul de bi te re tiliqayî wî dibe ferqe ji wî dostê ku te îxtiyar kiriye ku hevalê te ye. Ji ber vê yekê di hedîsa sehîh de Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Pêxember eleyhî selatu weselam, Pêxember dibêje, Mithlul celîsi salih wel celîsu sû kemethelî sahîbil miskî we kîrîl heddad. La yu'dimke min sahibil miski imma en teşterîhi ew tecid rîhehu we sahibul kîril heddad en yuhriqa thewb bedeneke ew thewbeke ew tecid minhu rîhen xebîtheten. Dibe dostê te yî baş û hevalê te yî xirab, dibe mîna xudanê ku ku bêhna difiroşin yan mirovekî ku heddadiyê dike. Eger dostê te weke kesên ku gula difiroşin, bêhna difiroşin, eger tu gulekê jî fêde nekî bi kêmanî wê bêhna xweş te ê. Lê dostê te yî xirab ku Pêxember eleyhî selatû weselam wî teşbîh dike bi wî kesên ku li cem heddada dirûnê û ji vê fêhm nekin ku Pêxember eleyhî selatû weselam mihna heddadtiyê pîs dike. Haşa! Pêxember eleyhî selatû weselam qîmet dê kara, lê menekê Pêxember eleyhî selatû weselam dixwaze bigihêne wa û kesên ku hevaltiye yan jî li dikana hedatiyê rûnin yan jî wên ew tîrê agir wê kevine laşê wî de û bi cilê wî na yan laşê wî şewitênin yan talya matalî wê bêhna pîs û xirab jî wê jê ê. Ji ber vê yekê. Di hedîsa dî de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Înne min îbadîllahî le ûnasen, hin kes îbadê Xwedê Teala hene, ma hum bi enbiyain wela şuheda, yexbituhumul enbiyau weşşuhedau yewmel qiyameti min mekanetihim minallahî subhanehu we teala. Dibê hin îbadê Xwedê Teala hene, ne enbiya in, ne pêxember in û ne şehîd in, lê pêxember û şehîd jî dibê hesûdiya wa dikin, Ji mekaneta wa ji cem Xwedê Teala roja qiyametê. Eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam sual dikin, dibê ma ew kî ne ya Resûlê Xwedê? Dibê hum qewmun tehabbû bi rûhillâhi alâ gayrî erhamîn beynehum wela emwalin yeteatewneha wela fî qerabetin wela fî mesalih fewellâhi inne wucûhehum lenûr we innehum alâ nûr we innehum lâ yexafûne yewme yexafûn nas wela yehzenûne îzâ hezînen nas. Dibê kes in dostanî bi hev re kirine, ji hev du hez kirine, ne ji ber ku qerabetek nabeyna wa de heye, ne ji ber ku malek, meslehetekî madî nabeyna wa de heye, ne ji ber ku tîcaretek nabeyna wa de heye, însan ne ji bo Xwedê Teala ji hev du hez kirine, Xwedê Pêxember eleyhî selatû weselam dibê wecihê wana nûr e û roja qiyametê jî Xwedê Teala wa temîn dike roja ku xelk dê tirsin. Ji ber vê yekê gelî xwişkê me yê ezîz, dostê û hevalê me yê hêja, Ji bo xatirê ku roja wey sibe rojekî xweş bê, bê kul û derd bê, bê xemgînî bê, divê win dost û hevalê xwe bêjing bikin. Gelek heval di jiyana we de hene, zêdeyî serêşê ji we re neanîne. Gelek dost û heval di jiyana we de hene, ji bilî ku kul û derda ji we re çêdikin, ji we re neanîne. Gelek dost û heval di jiyana we de hene, ji xeyra ku fitnên bixine navbeyna jin û mêra de, kur û bava de, keç û dayika de, zêdeyî vêna ji wan nayê. Van kesa ji jiyana xwe rakin, heta ku tu şerm bikî, heta ku tu bê eyb e, heta ku tu bê nabê, ew kes wê tesîrek û bandorekê li heyata te bikin. Ji ber vê yekê di ayeteke di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala dê diyarkirin ji bo xatirê ku tu ji kesên baş bê, Divê tu bi kesê baş re rûnî. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû îttequllaha we kûnû me'es-sadiqîn. Gelî kesên behwermend, teqwa Xwedê bikin û bi kesên sadiq re, bi kesên rastgo re jî rûnin. Heta ku kesên xirab li derdora we hebin, heta ew dostên ku derbas bûne jiyana we bêyî ku tu wa îxtiyar bikê, dost ne ku tesîra xirabiyê li jiyana te dikin, di xwendina te de dikin, Di karê te de dikin, di elaqeta nabeyna te û jina te de dikin, di elaqeta nabeyna te û bavê te de dikin, di elaqeta nabeyna te û malbata te de dikin, heta ku ev kes di jiyana te de bin, wê roja te yê sibe jî wê rojeke ne xweş bê. Ji bo xatirê ku roja te yê sibe rojeke xweş bê, bê kul û derd bê, gelek dost û hevalên te li bêjing bike û wa jiyana xwe bi yek derb jî ji derxe û heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq Ey şêxê min î şêx maşûq.